Karê min Kamîl Şedadî li gel me ye ji cihê birêveçûna wê konferansê ew ê zanyariyên zêdetir bide me. Dem baş Kamîz, konferans heta niha çawa birêve diçe di gotarên ku hatine pêşkêşkirin banga çi hatiye kirin? Belê, dem baş. Nalên konferans nû dest pê kir, yekemîn rûniştinê, rûniştinê vekirinê bû. Hem rêkxer û beşdarên mêvan yanî ji ber ku hem nûnerên dewletê Gurcistanê, nûnerekî dewletê Azerbaycanê amade ye, parlamenterê Kurd yê Gurcistanê amade ye. Her wiha ji baregeha Barzanî şêwirmendên Serokê Herêmê Kurdistanê amade bûn heta ku vekirinê de Gotarên wan hatin guhdarîkirin, hem pîrozbahî hem gotarên taybet. A niha piştî vê êdî di rûniştinê duyemîn de dê bi ser navê rola Kurdên Qafqasyayê di avabûna hişmendiyê neteweyî dê birêve biçe. Panel yanê bi sê panêlan hatiye plankirin yanê heta êvarê yanê rojekê berdewam bibe. Kurdên em bêjin Hemû komarên berê yên Sovyetê ku Kurd lê dijiyan amade ne. Mêvanê min îro kesayetekê pir nav û deng pir naskirê nivîskar Eskerê Boyk e. Mamosta tu bi xêr hate me yekser ji te pirsyar bikin tu vê konferansê çawa dibînê ku rola Kurdên Kafkasyayê di avabûna hişmendiya neteweyî de? Hûn jî xêr hatine. Ez jî hatime bajarekî dîrokî ku berê berê de ku li bavê me hatine vira me re nas e. Kultura kurdî gelek vira pêş de çiye û gelek şexsiyetê me, nivîskarê me, zanên me vî bajarî de mezin bûne û emrê xwe vira de dest pê kirine. Bextewarîke mezin e rastî wekî heqa Kurdê me ji diasporayê, ji heçar perçeyê Kurdistanê û sazî û dezgehê Kurdîtiyê hatine îro vira amade bûne seva pirseke gelekî esas e seva me Kurda pirsa neteweperestiyê, netewesaziyê ye. Netewebûnê ye. Çimkî heta niha kula me ye herekî çetin, pirsgirêka me ye herekî çetin ya çetin netewbûn e. Hela em pakî nebûne netew û ew netewesazî rastî jî hîmê dewletbûnê ye. Heta merî nebe netew dewletbûn gelekî çetin e, dewletbûn çê nabe. Û ez gerekî bêjim ya netewbûnê Rojê Sovyetiya pêşî de her miletek, her olek, her ewek nas dikirin wek netewek. Esa jî salê 1921ê ew belgeyê dewleta Sovyetê hene tê de nivîsare Respublika Kurdistanê. Wana wî çaxî de dixwast Respublika Kurdistanê çêkira. Esane ewna xweş netewê wekî welatê Sovyetê de û wî çaxê welatê Sovyetê hela tune werin û yê ku nava Rûsyayê de bû wana zanibû çi netew nav wan de hene û wana di hema sala bîstî de ew wan netewa re gelek tişt çêkirin. Yê Ermenistanê re ya kulturî de kulturî de yê Adirbaycanê re administratîf dan Kurdistana Sor nava Kurdistana Sor. Îca rast e me gunê me jî hebû, gunê wê dewranê jî hebû, gunê me jî hebû, gunê wê dewranê jî hebû. Gelek tişt ku pêşiyê de Ew qewl û qerarê wada welatê Sovyetê çêbûn me nikaribû ew qewl û qerar rind cî baniya Kurdistana Sor zû destê me çû. Lê çi ma ser avtonomiya avtonomiya kulturiyê ew avtonomiya kulturiyê me bi serfinyazî Ermenistanê de derbas kir û em gihîştine gelekî tişta, em gihîştine pêşengeke kulturî, edebiye mezin. Me pêşengiya temamiya miletê xwe kir. Niha li vê derê dibêjin ne tenê pirsê yanê netewbûnê li nav diasporayê de, pirsa netewbûnê li Kurdistanê jî heye, ji ber ku li konferansê behsa wî ya jî tê kirin. Ez wextê netewbûn dibêjim, ez teva temamiya Kurd li Kurdistanê dibêjim. Min dîrok gelekî xwendiye. Em dinêrin peymana Qesra Şîrin. Heta wî çaxî netewbûneke pak tunebû. Bona wî tiştî em nedigihîştine tu tiştî de. Dewleta Îranê û Osmaniyê Kurdistanê de xwe re ça guhera pezê xwe xwe re pare vedikirin. Paşê Qesra Şîrîn de Kurdistan kirine du para. Kurdistan bû Kurdistana Îranê, Kurdistana Osmaniyê. Îca dîsa serneket. Çi kirin Kurd nikaribûn Kurdistan nav xwe de bihelandana. Çi nikarin. Konferans çi peyamê bide, çi mesajê bide ji Kurdistanê re? Pir kurt eger. Na em gihîştine dewraneke esta ku netew çêbûne. Em îdî seba ola xwe em ew nakin, şer nakin. Em seba netewa xwe şer dikin. Em şer dikin ku em jî bibine tiştekî de dewleta me jî hebe. Dewleta Kurdistanê jî hebe. Em her ciya dibêjin em miletekî mezin in. Em hone, em hone, em qewat in. Em rastî jî em wek milet qewat in. Em wek de ew gelek tiştan dikarin bikin. Lê em helayê siyaseta xwe de hevekî zeîf in. Gerek e em wê netewa xwe bidine pêşiya xwe her tiştî bihêlin. Netewa xwe em dewleta xwe çêkin. Wextê me dewleta xwe çêkir îdî em em îdî em serfinyaz in. Gelek spas, gelek spas. Eskerê Boyîk nivîskarê navdar ji konferansê Kurdên Qafqasê li gel me bû. Konferans îro heta êvarê dê berdewam bibe. Deklarasyona dawî jê em ê parve bikin li gel we. Gelekî spas Kamîz, spas bo te û mêvanê te.